Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana malûme mesela qederê ji berê heta îro û ez bawer im ji îro heta qiyametê ji wê xel meraq bike qeder çi ye, çima wiha dibe. Dipirsin mesela ji mela dipirsin kitaban nêrtine falan. Îca zamanê Hezretî Mûsa ku Hezretî Mûsa pêxember e rokî ji Xwedayê Teala dipirse dibe ya Rebî ka qeder çi ye? Eva ji min jî dipirsin qeder çi ye? Ez nizanim çi bi serê xelkê xim. Dikarî çi ji min re bêjî ez hîn kim qeder çi ye ji bo ku ez ji xelkê re bêjim. Xwedayê Teala ji Hezretî Mûsa re dibê here filan derê li wê derê kanîkê heye. Xelk tên wê derê destê xwe diçûn, cilê xwe diçûn, avê dixwin vesaîre. Here bavê kanî yan cîkî wisa xwe veşêre ku kes te nebîne û tê bivînî ka qeder çi ye tê hîn bikî bivînî. Hetî Mûsa diçe ba wê kaniyê û xwe li wê derê wisa xweşik vedişêre eh ku kes wî nebîne. Xaskî dimîne dinêre wa yekî siwar hat beyliya pêlewan e viya viya pêlewan e jî hatiye ez pê xwe piya dibe û ê berê şûr û mertalê wan e bîne datîne wê derê tûrkekê jî demekî zêr te dane datîne cîkî hor û dinê têr ava xwe dixwe ser çavê xwe dişo parîkî bîna xwe dide û radibe şûr û mertalê xwe radike li hespê xwe siwar dibe diçe tûrkê xwe zêra li wir ji bîr dike. û diçe. Hetî Mûsa dibîne. Ku diçe qaskê dimîne qaskê dimîne yekî sebî tê ew jî tî bûye qey avê dixwe û ser çavê xwe dişo destê xwe wana dişo piçikî bîna xwe dide ew hewa dinêre dinêre wa tûrikekî li derê ye. Tûrik vedikere nêre ku zikî tije zêr in hema radike tûrik û diçe. Hetî Mûsa vîya jî dibîne. Qaskê dimîne yekî extiyar bi gopal. Çavê wî ji meriv hema kare bêje ku nabîne hafiz e kor e bi zorê ber xwe dibîne ta pireb tê kanî ew jî tî bûye ew jî li wê derê ava xwe dixwe têr av dixwe destê xwe ser çavê xwe dişo qaskê bêhna xwe dide ku wê rabe here ew zilamê ewil tê kanî ê ku torbê zêra tûrkê zêra li wî ji bîr kiriye. Tê kaniyê ji wî extiyarî dipirse dibe ka tûrkê min ê zêra bide min. Ev extiyar dibe heyra tûrkê te zêra min neytiye. Ev ya dibe heyra berî ana ez hatim min tûrkê xwe zêra a danî vê derê. Û ji te pêştir kes nehatiye miheqeq tûrkê min ê zêra te biriye tûrkê min bide min. Wî extiyar dibe welleh bîleh min tûrkê te zêra nedîtiye. Hezretî Mûsa jî li wan dinêre. Wî însanî radibe wî extiyar dikuje li wî. Û lê dixe diçe. Ku lê dixe diçe Hezretî Mûsa vana seyr dike. Xwedayê Teala ji Hezretî Mûsa dipirse dibe te edaletê dî ku edalet çawa hat cî, heq çawa hat cî, ku qeder çawa çêbû. Hezretî Mûsa dibe ya Rebî Dibe vîya hat Tirkiye Xlûrê ji sebî hat wî Tirkî bir vî extiyarê hat wê derê vî zilamî hat extiyar kuşt. Ma zêrê wî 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 sebiyê bir bû dibê. Ma dibê min tiştekî fehm nekir dibê. Min tu tiştekî fehm nekir dibê. Ê dibê ka bisekine ez ji te re bêjim ji bo ku tu fehm bikî. Dibê çend sal berê zû evî sebiyê ana te dî ku Tûrkê zêra bir. Dibê bavê vî sebiyê ji terefê vî însanê de hatibû yanî şeylandin. Vî însanê diziya bavê vî sebiyî kiribû. Perekî pir biribû. Wî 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 perîşan kiribû mesela yanî ji wê bonê dibê evan zêr heqê vî sebî bû. Çimkî bavê wî hatibû dizîn. Mesela bavî diziya bavî hatibû kirinê. Ev zêr heqê viyane dibê. Ê Hezretî Mûsa dibê tamam ev zêr heqê viya. Pekî viyê viyê hat îca vî vî zilamê extiyar kuşt. Ka îca ev çima çêbû dibê? Dibê vî viyê extiyar jî dibê zemanekî berê de. Bavê vî însanî dibê kuştibû. Bavê vî însanî kuştibû, ev ya ji hat viya kuşt, qisasî wî hat cî dibê. Ya Mûsa dibê tu bi hinekî hinekî çav dibê tu dibînî, bi hinekî aqil dibê tu van hedîsa dibînî dibê. Ez Rebê alemê me dibê ez tiştê berê jî ana jî ku wê were jî ez dibînim li wê gorê ez zanim ku çi çi ye çawa ye danî. Hetî Mûsa dibê ya Rebî min teslîm min fehm kir yanî ku heqê kesî ji kesî re nabîne. Gava îcab bike heqê merva sebî merva te senê. Heqê bav ji merva te senê. Min fehm kir ya Rebî dibê ez teslîm dibe. Îca gelî temaşevana anê meşhûr meseleyek heye divê li memleketekî luquntekî ava kirine ser derê luquntê yaz kirine gotine were nan bixwe di wan salê ji pê re de bira torinê te heqê nanê te bide torinê te. Zelamekî ji wan luquntê dine ox dibê çiqa xweş wela çiqa birçî me jî dibê xwedê zem tê nanê xwe bixwe mere. Di çar rojî dibê ji vîya ji min re bîne ji wîya bîne ji wîya bîne ji wîya bîne tîne berê tije dikin ya jî difilte serê têr û ser têra xwe dixwe. Wextê dertê ku here evana dibin ka heq. Kuro dibê ew ve ser derî yaz kiriye ve gotiye bixwe bira torin bide. Ka bira torinê min bide. Rast e dibê me yaz kiriye dibê kalê te hatibû li vir nan xwaribû tu tu jî torinê kalê xwe yî tu mecbûrî deynê kalê xwe bidî yanî. Ev ya re dibe heq dide lê dixe diçe. Îca elî temaşevana wellahî hedîsa Hezretî Resulullah heye dibê gavak te lome ji yekî kir, te ji yekî xeber da eynî tişt heta ku neyê serê te tê nemirî. Min di heyata xwe de dîtiye min di zemanin de jenek însana xeber daye ser xwe dibêjin va ez mela me ya viya çima wiha kir viya gere wiha nekirina viya herê dê nêrî falan eynî tişt hatiye serê min. Eynî tişt hatiye serê min. Min û hinkî melê heval me ber we xeber daye ser van tişta melê heval ji hineka gotine wellahî me jî wiha gotiye wiha hatiye serê me me wiha gotiye wiha hatiye serê me. Îca niha divê însanê bîlimê lêkolîn kirine gotine en ê bi aqil. Aqilê xwe ji serî çiqasî şixulîne. En ê bi aqil di dinya de me jî ku dibin profesor, dibin fîlozof, îro ji xwe fîlozof tune in. Weke Einstein, wan dahiya wan falan filan dibin kî gotina wan însana ji mêjiyê xwe 7% dişixulîne. Ji 7% ê wan 7% şixulandine, 93% hê boş e neşixulandine. Îca yekî bîna min eger ku sedî ez mêjiyê xwe yekê bişixulînim ji xwe ez mîrê dinyayê me mesela en aqiliyê dinya me yanî em ji mêjiyê xwe ortalama ê me îro hadê yek di do sê bira dilê hinkî însana nemîne bira em bin pênca em bigihînin wan însana bira heft be bira ê me jî heft be ê 93 vale bi vî aqilê xwe bi çûçik bi vî mêjiyê xwe bi çûçik em hinkî tişta nikarin tesewirayê bikin yanî. Ku em pir kûr bifikirin haşa sima haşa em ê aqil bavêj em ê dîn bibin. Gelek însan pir kûr fikirîne aqil avêtine mesela nî. Dîn bûne mesela nî. Em pir zêde kûrbûna wî qeder çi ye em fehm nakin yanî. Yanî sahabiya gotine semî'na we eta'na. Me bihîst em îtaat dikin. Me jî bihîstiye ji Hazretî Resulullah aleyhissalatu vesselam ji Qur'anê Kerîm ji ayeta em îtaata Rabbê xwe dikin. Li me îtaat gotiye li mêj ke em ê li mêj kin. Gotiye rojî bigire em ê rojî bigirin. Gotiye zekatê bide em ê zekata xwe bidin. Gotiye viran neke em viran nakin. Rabbê alemê çawa di heqê me de qerar dide ew heqî wî aydî wî yanî em qûlî wî ne. Niha ana em heywana xwe jî dikin belkî dengê heywana cana tê tû dikin em bêjin ê ku çêleka xwe dikin gamişa xwe dikin pes xwe dikin. Serê şevê qerar be kîja mêşina xwe serjêke wê serjêke. Kîja mêşina xwe bifiroşe wê bifiroşe. Kîja xêra xwe bide xelkê wê bide xelkê mesela. Kîja jî serjê neke wê serjê nake yanî. Ewka wî teserûfat destê xwedî wî malê de ye. Em jî malê Rebê alemê ne. Em te malê wî ne. Xweda Teala di heqê me de çi bike wê bike. Çi dike jî a baş dike. Çi dike jî di heqê me de a baş dike. Îca eger ku em bixwazin bifikirin wellahî vê hîkayê tenê di heqê qederê de ji me re bes e yanî. Hûn temam bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.